Dem baş. Ez Hêlan im û ev e yekemîn podcastê min e di YouTube kanalê min de. Erê carekê hûn rûniştine û bîr li wan çipkên baranê kirbît yên ku dikevine ser pencera jûra te û bêdengî bi ser te de zal bûyî û te bîr li zarokatiya xwe kirbît. Şîrekê germ li ber sopê û serê te li ser piyên dayika te. Wî demî hez bi her tiştekê xweş kirbît. Zarokatî, salên derbasbûyî, wan rojên yariya digel hevala li kuç û kolanên gundiyên kevin. Hûn mereq dikin ka nûke ew li kî ve ne? Çi bi serî hatiye? Çawa jiyanê dibene serî? Yan demê te dikire girî bû parçeka şirînî ku bi xeletî ve li kolanê a ji destên te keftiye ser erdî. Her wekî dawî parça şirînîye dê di jiyanê de xweyî. Yan jî xweziyên wan azaran ratêlî yên we li ser hindê dixwarin ku hevala te li xwendingehê pileka ji te baştir ya înay. Te hizir dikir ev e mezintirîn keftin e tu jiyana xwe de dibînî. Bi çavên sol vedigeriyaya mal, her wekî te bawernameka mezintirîn û baştirîn zanîngeha cîhanê a ji dest dayî. Ez mendehûş dimînim ji peywendiya bîrhatinan bi baranê ve. Bîrhatin wek çipkên baranê li ber çavê me dibarin û ya xerîb ew e baran bîrhatinên me yên germ û xweş vediguhêzît. Qet li bîra min nîne dema em neçiyayn binivîn ji birsa, ji serma yan demê em tatîne qutan. Tenê tiştê li bîra min bêtawaniya rabirdû û evîna kîra di nav bera dayîk û bav û xwîşk û birayên min de. Xwîşkên min wan rêyên hindê dirêj û bi serma em pêk ve çûne xwendingehê û çavdêriya wan li ser min xwendingehê ku ez xwîşka wan ya biçîk bûm. Ev e hemî digel baranê. Min çi dikir digel dilopên wê? Nûke dem e ya karê xwe dike. Lê xatira xwe xwezî de. Hêdî hêdiya xwe lêk derd û dawî dilopa wê ya li ser pencerê mayî. Wisa hest pê dikim. Ya di guhê min de dibêjîtin ez gelek gelek dilxweş bûm naskirina te.